Şeş sal derbas bû li ser dagirkirina Efrînê. Îro jî em di wê bûyerê de ne sati em şehîda hemiyan bi bîr tînin. Miletî me îgo di hundir em bên Şehba de û îgo di hundir Efrînê de dîsa em wan silav dikin ji berxwedaniyê wan re silav dikin. Bi rastî miletî ku derketî di nav Şehba de hîn berxwe didê lê î di hundir Efrînê de jî berxwe didê lê dîsa rast e pir tiştî xerab tê em bên wek îşkence tê, îqtîsab tên, hîn fidyê milet digirin, fidyê dixwazin, hîn tebîet qutkirinê dara hîn heye, xerakirinê em bên ciyê asara, ciyê dîrokî hîn heye, guhertinê dîmografî di Efrînê de hîn heye ji ber ku mistewtene cihê tên girtin di vê dawiyê de. Soti em bên hîn Filistîniya jî îqna dikin ku werin di hundir Efrînê de jî bi ci bikin. Lê bi taybet jin wek jin di hundir Efrînê de hîn û hîn lêdan heye, îqtîsab heye, girtin heye. Di nav em bên her gundîkî de hebs zîndan hatine kirin, bi hezara jin tê de em bên hatine girtin. Ji ber wê va banga me, banga me ji hemû cihên demokratîk, aştîxwaz, Em bên munezemetên hiqûqî î ku bi bîa ban dikin, î ku bi mafê mirova ban dikin, î ku bi azadiya jin ban dikin, xwedî li Efrînê derkevin û kanibin çareserîkê bikin. Yê di jî dextekî bi ser dewletê Tirkiyê din. Dewleta Tirkiyê eslan de heger wek dibênî îşaretik ew çira kesk ji dewletên dagirker î ku hegemonîk nebiriba, sati dewletên Tirkiyê jî dagir Efrîn dagirkir nedikir gor meslehetên dewleta ji ber wê ve jî em dibên hesab ji vana gereke werê xwestin, ceza ji van werê kirin î ku tiştî xerab di hundir Efrînê de kirî gereke werê cezakirin lew piştî 100 salî bê lê dîsa em muhesebê vana dixwazin muhesebek dîrokî bê.